Bi sedan xelkê Çîlî li Parka O'Higgins li bajarê San Diego ji bo temaşekirina nimayîşa akrobatîk û hewayî kom bûn ku bi bandorên balkêş û taybet hate pêşandan. Carillon bi ramana firîna demî nimayîşek mezin ya şanoya bajarî ye ku navbeyna erdê û esmanî tê kirin û teknîkên balkêş li ser sê qonaxên cuda bi kar tîne. Deka wê bi helgira teleskopê ve girêdayî ye ku 80 mîtran ji erdê bilind e. Me berhemek pêşkeş kir ku serpêhatiya ezmûnek 20 salan kar û xebatê ye. Ev e nimûneyeke ku gelek formên berbiçav yên akrobatê û hunermendan tîne ba hev. Nimayîşeke ku dizayna semayên rasta rast digel alavên dîmenên ciwan nîşan dide. Ev nimayîşe bi derhêneriya Angelo Bonello yê Îtalî tê birêvebirin. Nimayîşên esmanî ji hêla semakarên akrobatîk tên nimayîşkirin ku gelek balkêş e, bi bandorên taybet, di nav de jî bazdan di valahiya esmanan de, bo nîşandana derbazbûna çar werzên salê. Her wisa dîtbariyeke li ser xwezayê û çarenivîsa mirovatiyê. Livînên akrobatîk û şêwazên taybet her wisa teknîkên agirî bandorên mezin li min kirin û hêvîdarim gelek kes ve ku min bikarin û bi awayekî zindî bên û bibînin. Ev bûyere yekem seredana Carillon firîna demî ye ber bi Amerîka Başûr ve di çarçoveya bernameyan San Diego ML. Festîvaleke ku di meha yek de ji bo bûyerên hunerî û çandî yên balkêş û kêmxerc tên pêkînan. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.